Şeva Yeldayê wekî cejnê tê pîrozkirin û gelek kes wekî şeveke pîroz wekî cejnê lê xwe derdikevin û pîroz dikin. Îranê jî sala 2023 an navê Yeldayê guhert, qilifekî dînî, rûpoşeke dînî lê kir. Baş e ji bo çi Yelda ewqas girîng e? Ji bo çi Îranê navê Yeldayê guhert? Şeva Yeldayê çi ye? Tê çi wateyê? Wateya wê çi ye? Ji bo çi girîng e? Ji bo çi wekî cejnekê tê pîrozkirin? Me xwest hinekî behsa wê yekê bikin. Gelo hûn dizanin Yelda çi ye? Çawa ku hûn dizanin li Kurdistanê di dînê qedîm ê Kurdistanê de, di dînê Ezdayî de, li ba Kurdên Êzdî, li ba Zerdeştiya Xwedawendê tarî û ronahiyê heye. Xwedanê şev û rojan heye. Li gorî dînê Zerdeştî Xwedawendê ronahiyê Ahûra Mezda û Xwedawendê tariyê Ehrîmen e. Ev her du di nava têkoşînê de ne. Yanî her dem şerê tarî û ronahiyê berdewam dike. Di şeva Yeldayê de ku dirêjtirîn şeva salê ye, ronahî li hemberî tariyê bi ser dikeve. Yanî destpêka serkeftina têkoşîna ronahiyê a li dijî tariyê ye. Êdî ji sibê û pê ve her ku diçe wê şev wê tarî kurt be, wê ronahî zêde be, roj dirêj bin. Lewre jî şeva Yeldayê wekî destpêka serkeftina têkoşîna ronahiyê a li dijî tariyê ye. Lewre gotine Yelda, Yelda ango ji nû ve dayîn, ji dayikbûn, welidîn, tewellud, Yelda ango ji nû ve zayîn. Yelda di Awestayê de an jî li gorî Zimanê qedîm ê Kurdistanê Yelda ango zayîn. Ji ber ku ronahî ji nû ve bi ser dikeve û zayîn çêdibe, ronahî serkeftina xwe bi wî awayî pîroz dike. Û di warê dide li gorî salnameyê jî gelek wateyê wê hene. Gelek kes wekî roja dawiya payîzê, şeva dawî ya payîzê. Pîroz dikin. Gelek kes wekî şeva çile ango destpêka zistanê, hatina werzê zivistanê pîroz dikin. Malbat li hev kom dibin, ciwatê çêdikin, lîstika dilîzin û gelek nêmet û tiştê ku Xweda afirandine dane wan wekî pîrozbahî li ser sifrê de dinê, li dora hev bi hev re parve dikin, dixwin. Gelek sembolê wê hene lê sembola herî Berbiçav sembola şeva Yeldayê hinar e. Wekî hûn dizanin dendikê hinarê, daneyên hinarê di nava ahengekê de, nava hevgirtinekê de, nava tifaqekê de tifaq û hevgirtinê sembolîze dikin. Lewre jî hinar wekî sembola şeva Yeldayê ye, wekî sembola şeva tifaq û hevgirtinê ye ku hevgirtin û tifaq serkeftinê bi xwe re tîne. Li hêleke din Wekî hûn dizanin li ba Kurdên Ezdayî, li ba Kurdên Êzdî cejna Êzdî heye, cejna Ezda. Wekî hûn dizanin Êzdî bi xwe navê Êzdî ji Ezda tê. Ezda ango kesê ku Ezda me. Xweda yan kesê ku Xweda ye, navekî Xweda ye Ezda jî. Û Êzdî sê roja ji bo Xweda rojiyê digirin, 17, 18 û 19 mehê. Roja sêşem, çarşem û pêncşemê rojiya digirin û roja înê wekî cejnê pîroz dikin. Ew cejna Êzdî jî heman cejna Yeldayê ye, cejna serketina ronahiyê ya li hemberî tariyê ye ku Kurdên Êzdî jê re dibêjin cejna Êzî an jî cejna Ezda, cejna Xweda ye ku bi wî awayî, bi vî navî pîroz dikin. Li her dewerekê navek lê hatiye kirin. Me got ku hin kes dibêjin şeva dawiya payîzê, hin kes dibêjin şeva destpêka Zistanê, şeva çile, hin kes dibêjin şeva yeldayê yanî serkeftina ronahiyê ya li hemberî tarîkê û hin kes jî dibêjin cejna êzî an jî cejna ezda. Belê em cejna we pîroz dikin. Hûn dizanin li Kurdistanê hê jî şerê tarî û ronahiyê dewam dike. Çeteyên Tirk, ku bi zêhniyeta DAIŞ'ê ne dîsa dixwazin êrişî Rojavayê Kurdistanê, êrişî Kobanê bikin. Bi wî awayî. Pêdiviya Kurda dîsa careke din bi serkeftina ronahiyê heye. Di şeveke wisa de, di rojeke wisa de ku ronahî li dijî tariyê bi ser kevtiye, em hêvîdar in careke din li Rojavayê Kurdistanê ev serkeftin dubare bibe û wê carê Kobanê bibe destpêka têkçûna dewleta dagirker a Tirk, bibe destpêka serkeftina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê, li Bakur, li Rojhilat û bi wî awayî careke din Kurd cejna Yeldayê wekî cejna serkeftina ronahiyê ya li hemberî tariyê pîroz bikin. Bi hêviya rojên azad em dibêjin ku cejna we ya Yeldayê cejna serkeftina ronahiyê ya li hemberî tarîkê pîroz be. Bila hemû rojê we ronî bin, bila roniya we kêm nebe, bila ocaxa we tim roşen û ronî be û agirê we tim geş be, agirê we tim gur be, bila dilê we tim germ û geş û xweş be. Em cejna we şeva Yeldayê pîroz dikin bi hêviya ku Roj careke din li rojhilat hilbê û careke din ronî li hemberî tayê bi ser bikeve, em dibêjin jin, jiyan, azadî. Ez ê biçim ji vê alemê bi derçim. Ez ê biçim ji vê alemê bi derçim. Ez ê biçim ji çîn û maçînê dûrtir çim. Ez ê peyamekê bişînim ji yarê re, eger dûrî xweş e, ez ê dûrtir çim.